Li sala 18 hicrî li zemanê xîlafeta wî de Emîr el Mu'minîn Umerê kurê Xetabî xelayeka mezin çêbû li nav Misirmana. Wê salê baran nehatin û erzaq nema û Misirman gelek tengav bûn û birsî bûn û gelek bêrê bûn. Îmamê Umer jî dest havêtê dergehê Beytulmal vekir û ew tiştê Beytulmal de hemî li ser Misirmana wez'd kir û da xelkî. Û xwarina wî jî wê wan heyva xireka dûrêtine heyva wê xelayê vekêşa çinyêt maniyêt req dixwarin, heke hinde cara pîçeka avê bi xwe lê kiribaye da nerm ban an zeytê hilandba. Ev e xwarina wî bû. Rojeke şojan de Bisilman çûne dev gotê ya Emîr el Mumînîn, tu yê van peza ser jê dikey û van heywana û hêştira û tu yê deye biçîkêt Bisilmana û Bisilmanê dixwin, dê tu jî tiştekî bixwe, te geleka xwe bêçare kirî. Îmamê Umer gotê bexîn bex. Bi'sel walî ena în ekeltu teyîbeha we at'emtu ennase keradîseha. Gotê hey hey wekî em kurdî dibêjîn. Pîstirîn walî û bêserûbertirîn hakim ez im, wextê ez xwarina ji xwe re xweştir bixwim û ez xwarina bêserûber deme re'yeta xwe û şe'bê xwe û bisirmana, hingê dê Xwedê Teala li min girît. Û gele cara zikê xwe girê da ji birsa da di xelayê da. Zikê wî qirqir kir ji birsa da, dadgel axivî da bêjtê, Qerqirî ew la tuqerqirî, fewellahî len tezûqî te'mel lehmî hetta yeşbi'a etfalul mislimîn. Zikê xwe girê da, da bêjtê bi Xwedê tu qirqirê bikey an tu nekey. Ez Xwedê ke me tu na tam keye goştî heta biçîkê bisirmana jî têr nebin şinîka ka tu dê xwe an ne. Welê hat wan sala da heta êşeka mezin girt ser û çavê tu reş û şîn bûn. Ji ber hindê muerrix dibêjine wê salê amul remade. Remade yanî ji navê xoliyê hatî. Heke tu sihkeye xoliyê a reş û şîn e. Bêjin çinkî ser û çavê Umerê kurê Xetabî ji birsa da reş û şîn bûn. Hindek jî dibêjin çinkî baran nehat, erd hosa hişik bû wekî xoliyê lê hat reş û şîn bû. Navê wê salê kire amul remade. Nisax bû kete dixanî ve berê xwe da edaleta wî. Hekîmek çûn da bi serê wî berê Xwedayê gotê, Ya Emîr el-Mu'minîn leşê te çi taqet tê de nemaye. Vê tu tiştekê bi taqet bixwî, pîçeka hingivînî bi denê da rabîte ser pêt xwe. Sehabe bêjin em mala wî û kurê wî hemiya geriyayîn me kaçikekê hingivînî jê jê neyna der. Ji xeyrî hinde çi nêtmanî di mala wî vebûn. Ev e împeratorê Îslamê ye. Ev e hakimê Bisurmana ye. Ev e ew e yê du mezintirîn împeratorî li ser riyê erdî şikandîn. Furs û Rom û xizînê we hemî hatine Beytulmalê Bisurmana. Ev e Umerê kurê Xettab ye. Kaşkekê hingvînî di mala wî û ya bîkê tu kurê wî de nîne. Îna Bisurman çûne bê wî çûne Beytulmalê Bisurmana, kaskeka hingvînî îna mal, gotê ya Emîr el-Mu'minîn evî hingvînî bixwe da tu rabiye ser xwe. Gotê hewe ji kî veyne? Gotê bi Xwedê ji Beytulmalê Bisurmana. Rabû ve karê xwe kir û çû mizgeftê û ê tengave vêt bixwt, xwe ser pêt xwe nagirîtin. Bisurman hemî gazî kirin mizgeftê ve û li ser mînbera pêxemberî kevt gotê gelî Bisurmana. Eve kaskeka hingvînî min a ji Beytulmal derê xistî. Heger hîn izna min biden û gerdana min aza kem bo Xwedê Teala ez dê xwe me zê mihtac im. Heger hîn izna min neden gerdana min aza nakem Xwedê ez devê xwe nakemê. Hem ya pêk ve bi mizgeftê ve bo halê wî kire girî û gotê gerdana te aza Emîr el Mu'minîn heta ew du kaçikêt hingvînî xarîn. Ê bije tu çi dibêjî şinîka wê evroke malê bisirmana bi keyfa xwe lê didet û dixwit û dizît û dibet. Û bi sirmana holê dikete henê eve dê çawa caba Xwedê Teala detin. Lewanê di hedîsekê de pêxember bêjî Sallallahu aleyhi we sellem ez tûy kemerê nefsa min destî da. Bisirmanek derhemekî ji malê bisirmana bînde derê bixwit îlla roja qiyametê dê Xwedê Teala kete barekê mezin ser milêt wî û ew li saha mehşerê naçît heta Xwedê Teala hîsabê digel neket û heta ewê malî safî neketin. Ev ca mirovê bisurman lazim e hişyar bît, xweş malê am heq malê bisurmanan dete paş, heker ne li dinyayê û qiyametê şermizariyeka mezin a tê de hey, Eqûlu qewlî hâzâ westexfirullâhe lî we lekum we lisâiril muslimîn ecmeîn.